Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana wextê hecê hat. Hinek însan çûne, hinek însan hêdî dî wê herin. Ve heca xwe bikin bi xêr û selamet wê vegerin. Îca ka hec çi ye? Hec bi çi awayî qebûl dibe? Xêra hecê çi ye? Serê hikayekê heye, hikayekê dînî. Ez wê bêjim pişkî ji behsa hecê bikim. Niha Hezreti Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe kesê ku malekî helal ji xwe re here hecê, heqê evda xaric temamê gunahê wî efû dibe. İnşallah û teala. Heqê evda çi ye? Ez kî behsa heqê evda bikim kem qet û qet pirê me em nemê nadinekî ez behsa wî bikim. Zilamekî haziriya xwe dike wê here hecê. Wê here hecê êdî heftekî filan maye ji heca wî re diçe nas û dostê xwe merivê xwe xatira dixwaze dibe ez herime hecê heqê helal bikin vesaîre ema zilamekî tê bîra wî. 15 sal berê Mêşina wî zilamî diziyê aniye xwariye. Ya dibê ez herim balê neçim balê herim neçim. Bila dibê ez herim balê de ka çi dibêje bira bêje. Bira min efû ke heqê evdal ba min nemîne ez herim hecê. Bira dibe çel derî wî dixe mêrik derî vedike selam aleykum aleykum selam. Ev ya ji xwe rê malê re dibê ez filan kes im. Û Xwedê va heftek şûnde ez herime hecê her tiştê min temam e haziriya min yalnız tişkî heye min 15 sal berê mêşinka te diziye ez dixwazim tu heqê helal kî heqê evdal ba min nemîne û ez herime hecê ji xwe. Xwe yê malê dibe rehet e gava tu heqê min bidî min ez ê helal bikim efû jî bikim çima nakim. Mêr dibe ser çava re ew çax em bêjin mêşin bi çiqasî ye derdixe ew qa pere dide dibe aşta mala te ava tu heqê xwe helal kî dibê heqê mêşinê ev e dibê e. Ana dibê tu dixwazî heqê mêşinê bidî dibê e dibê dekerim ku were hindir rûnê ez heqê mêşinê ji te re hesab bikim çiqas e îca tu didî nadî tê zehmet. Diçin hindir bi hev re Gazî sebiyê xwe dike, dibê ji min re qelemkî û kaxizekî bîne, qelem û kaxizekî jê re tînin, ev ya yaz dike. Dibê binê 15 sal berê te mêşinan diziye. Mêşinê min carna deh heb berxa tînin, carna hebkî tînin. Carna li ser ev di sê sala cote cot tînin û ra carna di sê sala jî hebo hebo tînin. Îca em dev ji cotê berdin, em werin ser hebekî. 15 sala ku dike 15 berx. Mêşin jî ku dike 16. Heqê van her 16 bide. Ez ê heqê helal kim, xweş helal be û here. Yê ber derî dibê ew dibê ev faîz e, tu min faîz here were min mêşinkî te diziye dibê. Ev çi bû tewqa ser min mezin dikî? Dibê wisa xwe yê malê dibê wisa dibê. Dibê derûnê îca ez tam ji te re hesab bikim. Xwe min ji te re hesab nekir. Hesab nekir nekir. Binê 15 sal bira 10 sal hebû heb be bira 5 sala jî em bêjin cota cot bîne ku dike hew qas. Evana jî zeman lawê salkê teke narê sal du sal teke narê ew ê ew ê berxa banîne ku dikir çi qasa colekî pez jê dihat meydanê. Ji xwe min viya hesab nekir. Hewqasa li min hêriya wî jê kirina bifirotina min viya hesab nekir. Hewqasa min ê şîrê wan ku wî colî wê jê çêbûna min ê bidotina û min ê bikirina penîr û mas û wesayre wesayre min viya hesab nekir beyefendî. Min ji te re got heqê şazavî ez te efû bikim. Beriya her tiştî ji tevî muhîmtir miraqa dilê min ji xwe min miraqa dilê xwe min hesab nekir. Wextêk mêşina me hat diziyê heftekî heftekî huzûra me huzûra me hinda bû. Ez bi malê re jî dixeydim min digot we çawa kirê mêşina hat dizînê. Mehekî el çewrê geriyam gund bi gund min got gelo mêşina min natiye wê derê. Dime qediya min ez ketim miraqê min got eceba newalkî de ma, kendalkî de ma, gurekî lê xist, tî ma, birçî ma. Ji ewro heta îro mêşina min bi bîra min de ye. Ti vê miraqa min qeş xwe hesab nakî beyefendî yanî. Ji te tirê qêma çûne hecê wisa rehete te here hecê werî tamam gunê te efû bû tev efû bû te hema teqil derî xerî cennet yani ne viya wa yani. Heqê evda rehet naydan yani. Gelî temaşevana. Ev ya mêşikî bû û xwediyê mêşinê bi vî awa vî awayî ji re got, Tabii paşê heqê xwe lê helal kir got here madam tu hatî xweş helal kir feqet bizanbe ku heq çi ye. Bizanbe ku heq çi ye yanî heq ev e. Îca Hezreti Resulullah dibê ya heqê evda xaric gune efû dibe. İnşallah Teala. Îca ka min heqê evda binerin em çiqa riayeta heqê evda dikin. Em li mala xwe binerin ewil. Mala xwe de em çiqa riayet dikin. Nava ewladê xwe de nava kurik û qîzika de îro bi axlebî mîras tê belakirinê hema behsa mîrasê tenê bikin. Mîras tê belakirinê bi 97%, 98% mîrasê nadin qîzika. Hecî jî nade, mele jî nade, şêx jî nade, welatparêz jî nade û nade û nade û nade. Li ser kura tev qeyd dikin. Arazî jî dida wan, dikana dida wan, daîre dida wan, pera dida wan, her tiştî dida wan. Te ji vê jî desta daye, la îlahe îllallah dibêje, pênc wext li camiyê, haya wî ji heqê mala wî tune ye. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê kî em başê we ê ku ji mala xwe re baş be. Ava cakî em heqê mala xwe nayînin cî, heqê mala xwe. Ew qîzik diçe dizewice, durmayê dişik dibe, zilamê feqîr dikeve, tê dawa heqê xwe dike, ev bûyrin îca ew qîz dibe qîza orispî, dibin qîza orispî hatiye ew kirin. Tu dawa çi dikî? Eger em elhamdulillah em Müslüman in, çawa li mêj ferz e? Çawa rojî ferz e, çawa zekat ferz e, çawa çûna hecê ferz e, wisa mîras jî ferz e. Wisa dana mîrasê ku meriv bide qîza jî ferz e. Xwedaya Teala para wan beylî kiriye ku çiqa para wan di Quranê de di heqê malê de çiqa heye Xwedaya Teala beylî kiriye. Ema em çi dikin em nadin. Gava ku em nedin, em herin werin bira umûda me jî bira umûda me jî efiyê nemîne nemîne. Efû bi vî awayî nîne. Yeka din ê navberê esnafê berê guven bi wan dihat. Tu çûyî dikanê, dikana gida bûna digot wele vîya ne baş e, ji te re nabe. Vî malê digot ne ê baş e, vî pantorê ne ji qumaşê baş e, vî qazaxê ne jê baş e, ev vana ji ê baş in. Meriv bi wan bawer bû tanî meriv poşman nîbû. Îro bîye esnaf 99% hema dibê ez bifiroşim. Tu diçî dikanê vana giş heqê qûlan heqê evdan ha em guhê xwe bidin heke yanî biçûn ne hecê vana nayê efûkirin yanî. Em diçin dikanê em dibên filan marka zeytûn dibê ala û tune seyda vê zeytûnê heye ya muazzem e hema nexwe berê razî heqa ku xweş e ya ez vê markê na na pîşta seyda xelk li vê markê digere xwe nabîne vam aniyê neyse tu tînî poşman dibî. Tu diçî dibê filan rûn tu tînî poşman dibî. Tu diçî birinc tînî tu poşman dibî. Tu savar tînî tu poşman. Tu çî dikanê te dibê şekir ya dibê seyda vî şekirî heye ya. Vî şekirî vay 15 sal ez vî şekirî difiroşim hê hê şikayet cê natiye. Vî tiştî ez 10 sal difiroşim şikayet cê natiye. Vî tiştî bive te bekem neke va el virê me. Te bekem nake tu dibî ji dibê na ulan zam çê qey nam te xweş çê nekiriye te ava wî xweşik nexistiye ki mêrik îca 50 heb jî vir dike mesela. Vir jî ayrî derdekî ye. Xweda Teala dibê kî Bismillahirrahmanirrahim lanetallahi lanetallahi alel kazibin kî virra bike lanet lê were. A ji bo malê dinyayê em hem virra dikin em hem lanetê Xweda dibarînin wesa em heqê evda dixwin filan dikin bêvan dikin em herin hecê ve Xwedê me efû ke vî hewayî nîne em hevdû nexapînin. Mêrik were ser tablê wa dinere masî li wir e. Masî te dibe îro min girte teze ye dibe halkî 10 ro berê masî aniye geniye. Mêrik rebano naz nake ve masîya dikire tîne malê ew pîreka bi hev dike bîna genî dike mutfax. Tablacî dibe bira were firotanê. Cehenem kirî bira were firotanê hanî. Tu ji kîja tablacî dipirsî dibe masî min teze ye. Ê ez jî masîya fehm nakim tu jî fehm nakî tablacî fehm dike ya ji bûna Xwedê. Bê wela masî min ne îro ye tu disînî tu zanî nasînî tu zanî wê Xwedê pereketê têxe mal. Heqê din ê em dişxulin eger li dewletê em memûr bin, eger em îşçî bin, eger em ba özel sektora bin, ger em vî heqî bînin cî. Mesela ez mela me ku ez greva xwe nekim, heqê xwe da ayrî heye, heqê dewletê ayrî heye, heqê însana jî ayrî li min heye. Ew ê vana dawa heqê xwe li me bikin. Mêrek muelim e here mektebê dersa zaroka xweşik nede wê heqê wî were heqê dewletê lê dimîne, heqê însanan lê dimîne, heqê zaroka lê dimîne. Mêrek înşaatçî ye înşaatê çê dike demir jê dize, çîmento jê dize, jê dize, jê dize, jê dize bîna dibe xirr tê xwarê bi hezara însan tê de dimirin xema wî nîne bira perê xwe bistîne yanî. Xwedayê Teala van tişta efû nake nake. Bawer bikin em îro Axlebê me em nizanin îbadet em ji bo çi îbadet dikin belkî yanî. Hema ji me têre xê Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber li mêj ke ê li mêj çi ye? Eger ku em zanin li mêj çi ye ji xwe ji xwe me tam fehm kire. Li mêj dibe çi? Bismillahirrahmanirrahim Quran dibe İnne salate tenha anil fahşai vel munkeri vel baghi yaizukum la'allekum tezekkerun. Muhaqqaq dibe ê ku li mêj bike li mêj hêdî hêdî wê ji guneha vegerîne. Ê pekê em hem li mêj dikin em hem guneha dikin. Demekî me ji vê li mêjê tişkî fehm nekiriye, li mêja ku em dikin heqîqete em ji bo Xwedê vekî nakin yanî. Ya Fatiha yaniş e, ya Tehiyat yaniş e, ya destmêja me yaniş e, di cîkî de yanişî heye. Îja eger ku em bixwazin em herin hecê û gunayê me efû bibin, heqê evda efû bibin, em van tişta baş dîqat bikin. Özellikle mala xwe em dîqat bikin, heqê qîzka em dîqat bikin, dîqat bikin Xwedê Teala jî efû bike anî. Em heqê cînara xesp dikin, em ji bona yanî Em heqê heywana xesp dikin, qet'iyen em ew nakin. Mêrik zadê xwe radike. Agir berdideke şewtîne bi milyara moristan, kurmik, filan, bêvan tê de şewtîne xema wî nîne wila dibe zerim hecê. Here hecê Xwedê qebûl ke. Ema te çiqa kurmik û mar û kêzik û filan bêvan te di wî erdê de şewtan. Ji bo çi? Ji bo ku piçkî rehet cotê bibe. Bi vî awayî nîne. Em zanibin ku em çi dikin ji bûna Xwedê wellahî em gune ne. Bîllahî em ê muhtacê rehma Xweda bibin, muhtacê rehma Xweda bibin. Wê roja mahşerê ku kes alî me naya. Eger niyeta me ev e ku em herin hecê û heca me qebûl bibe, em heqê evda dîqat bikin. Ez îro bala dimekê mêrik pê re xeber nade 10 sal e. Heta Resûla dibe ê ku sê roja pêştir bi hev re xeber nede gune tê yazkirinê ji her du aliya re jî. Ji bo menfîetê em xeber nadin. Em heqê evda dîqet bikin û hec heqîqeten muazzam tiştekî ye. Hem îbadetekî bi madî ye perê me diçin, hem bedenî ye em dibetilin û heqîqeten efiya Xweda ye. Çawa dewlet cana efû derdixin, mehkûma ji hepsê berdidin, 10 sal, 5 sal, 20 sal cezaya me berdidin. A hec jî ev e ku meriv here hecê were heqê evda xaric temamî gunah înşallah teala efû dibin. Ey heqê evda jî em dîqat bikin, em dîqat bikin ji îro pê de qe nebe ji bo ku heca me qebûl bibe Xuda Teala me efû bike. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.